Xerakirina ku niha hûn li pişt min dibînin, ev stasyona Swêdiyê ya yekem di çêkirina gaza mala de li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Di çardê heyvê de dewleta Tirk a dagirker êrîşî vê stasyonê kir. Di encamê de tevahî stasyon ji bin xizmetê derket. Ev stasyon wekî ku min daxuyanî kirin ya yekem li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di çêkirina gaza mala de ye. Her wekî din jî ev stasyon di tesfiyekirina gazê de kar û xebatê dike. Her wekî din jî 40 ji sedî ji wê gaza paqijkirî dide enefatê ji bo tewlîda kehrebê. Di derbarê vê stasyonê de ez ê hinek agahî di derbarê wê de bidim. Yek jê jî di asta yekê de ev stasyon avê muelece dike da ku buxarê çêbike. Ew buxar jî ji bo ku gazê îstemal bike. Ya di asta duyemîn de jî avê dicemidîne da ku wê gazê bişîne ji wehdatên kehrebê re. Di asta sêyemîn de jî ev stasyon kibrîtê ji nav gaza xwezayî derdixîne. Di derbarên belavkirina gazê de ez dixwazim hinek ve agahiya jî derbarê wê de bidim ku 700 ku rojane 750 meterkab gaz tê vê stasyonê. Jê dema ku ew gaz tê paqijkirin di vê stasyonê de 150 ton diçe ji gaza malan re, ew jî li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Yê din jî 500 meterkab yan jî 500 hezar meterkab diçe ji bo tewlîda kehrebeyê. Da ku ez agahiyên bêhtir di derbarê vê stasyonê de bigirim û ev demara ku ev xerakirina ku dewleta Tirk a dagirker di êrîşên xwe de li ser vê stasyonê pêk anî û bi tevahî ev stasyon ji xizmetê derket, niha bi min re endizyar Egîd Ebdilmecîd, Rêveberiya Kargeha Gazê ya Swêdiyê bi min re hazir e. Birêz Dembaş. Dembaş, silav û rêz. Yanî di çardê heyvê de di encama êrîşên dewleta Tirk de ev stasyon wekî ku hûn dibînin bi temamî hate xerakirin, ji bin xizmetê derket. Tu bikaribe bandora wê li ser herêmê wê çi be? Rast e çardehê mehê saet dehê şev êrişên dijwar hatin ser kargeha gazê ya Swêdiyê. Bi rêya balafirên yê cengê yê herbî û museyerata yanî yê heta çiqas em bêjin hindik e yanî texrîb û damar û şewitandina hatî tê de çêkirin. Yanî em dikarin bêjin wehdatê memelê bi giştî ji kar derketin û zêdeyê wê jî xizanatên gazê em jê re bêjin xizanatên kurewî hemû hatin hedefgirtin û hatin şewitandin. Bi rastî jî ew şewitandina ku di xizana de çêbî lîno nêzîkê 1500 mitir mukaeb gaz tê de bû weke qumberekî bû. Yanî me digot her kêlî her sanî me digot îmkaniya tevcîrê heye wê karîsetên însanî û beşerî mezin hatban çêkirin bes bi rêya tîmên agirkujê îtfaê me karî em hinekî seyterê ser bikin cemdandinê ji wan re çêkin bes ku neyê fecirandin bes encamê de ew xaza hatî jî mayî di xizana de ew jî çû. Em dikarin bêjin Gerek em xwe eyar bikin ser vî esasî memel bi rastî netîce va êrîşên hovane kamil derket ji derveyî kar.